هێزên Iraqê du taxên bajarê Tilefirê ji destê çekdarên Komala Dewleta Îslamiyan Daişê derkirin piştî sê rojan ji operasyoneka hevbeş ya leşkerê Iraqê û çekdarên Şîa û Polîsya Federala Iraqê. Kar bi destên leşkerî dibêjin pêşveçûn dijî Daişê dewam dikin û tevaya taxa Kifah ya başûrê Tilefirê hate azadkirin. Texmîn tê tekirin ku pitir ji 2000 çekdar û ji wana hejmareka zûra çekdarên biyanî di nav bajarî de cih digirin. والعملية تتقدم بشكل Operasyon bawayekî baş bi rêve diçin. Hêzê me yek aste pêşketina dikin û niha ketine nava bajêr ji aliyê Rojhilat û Başûrê wê ve û nîşana şikestina dijmin tê xuyanî kirin. Digel destpêkirina operasyona leşkerî Wezîrê Berevaniya Amerîka gehişte Bexda û digel Serok Wezîrê Iraqê Heyder el-Ebadî kombo û piştevaniya Amerîka bû Iraqê di şerê dijî Daişê piştrast kir. ISIS is on the run. They have been shown to be unable to stand up to our team. Daesh di paşveçûnê de ye. Xuya dike ew li hember me nikare şer bike. Amerîka pêgirî bi rêkeftina stratejî heye. Bi mena Amerîka wê li gel leşkerê Iraqê raweste. Piştî seredana Bexda Wezîrê Berevaniya Amerîka gehişte paytextê Herêma Kurdistanê û ji aliyê Serokê Herêmê Mesûd Barzanî pêşwazî lê hate kirin li dema Herêma Kurdistanê karî bû pêkînana referandûmê bû serxebûnê ji Iraqê diket. Generalê Beriyê Leşkerê Amerîka û şîretvanê Amerîka Ferm Mark Kemet dibêjit em li rewşa Hewlêrê û Bexda tê dikehîn. Lê siyaseta Amerîka hêşta piştgiriya Iraqeka yekgirtî dike. I will state the U.S. policy. The United States policy remains that Evî mirovî tiştek nekiriye, tiştê dixwaze hemî ew e rêgirtina li rikeberên xwe yên siyasî, wek dîkekî bixwe serbilind. Li aliyê mirovanî Ajansa Penaberên Netewên Êgirtî hoşdariyê didet ku Daeş wê carek kadî sivîlan li Tilefirê bikte metal wekû li Mosul kirî û li Reqe diket. û rejdî li hikûmeta Iraqê kir alîkariya sivîlên Tilefirê bikit ku li dema 24 demijmêrên borî pitir ji 10,000 sivîlan yetrevîn. We're also receiving reports from our staff in Iraq. ما راپور ji karmendên xwe li Iraqê wergirtin û dibêjin bi hezaran kes ji deverên azadkiriyên Tilefirê diravin. Ji berî şer bigehite navenda bajarî. Her jî berî 4 rojan navendên awarte pitir ji 3,000 kesan yê wergirtîn. Hêzên Ewlehiya Iraqê deverên berfireh ji destê çekdarên Daişê derkirin û ji wana bajarê Mosul piştî neh mehan ji şerên mezin. Lê hêşta digel Tilefirê bajarê Hewîca û Qaim û Rawa û çendîn deverên dîyên hevsînor digel Sûriye dibin destê çekdarên Daişê de dimîne. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.